Rêzdar Ebdulmecîd hûn bi xêr hatin îro ja îro gelek spas dikin ku we derfet da me hûn beşdarî bernama me bibin. Dixwazim di serî de hinekî hûn behsa vê mîhrecanê bikin. Wê îsal li ser asta çend rojan bidome vê salê we pîlan kiriye hûn di vê mîhrecanê de çi bidin pêş di serî de? Xêr hatin ser sera û ser çava. Ji xwe mihrecan ji destpêka salê de hatibû ragihandin. Wek got pêşbirk yanî pêşbirka mihrecanê ew jî beşek ji çalakiyên mihrecanê yê. Me bêlin ana dû re em ê behsa pêşbirkê bikin. Lê hema wek Festîval her sal meha yazdal derdikeve. Sê û çar û pênc yê mehê yê. Li ser qederê sê roja yê. Program rojane ji saet pênc êvarî heta heft êvarî yê. Ji xwe programê na cûr bi cûr in. Wek min got jî roja dawî pêşbirka şano yanî. Di van her du saetên ku derî li pêşî vekiriye, di hundirê van her du saetan de Çi tê dayîn li gor agahiyên ku hûn niha hûn didin? Hûn dikarin hinekî agahiyên berfirehtir di warê van rojên destpêkê û tişta ku wê di hundirê wê de jî bê pêşkêşkirin. Temam. Ji xwe min got, min got rojane saet pênc heta heftê êvariyê do do destpêka festîvalê bi roja ewil bû, roja yekemîn bû. Gotin gotin hat xwendin ji hêla Rêveberiya Xweser Mamoste Vîvyan Beho bû û komîta amadekar Mamoste Botan Hoşê bû. Piştî wê jî sînevîzyonek derbarê jiyana Apo Osman Sebrî hebû û kar û barî û xebata îna. Li du wêna jî ji xwe Koma Pale ahengek muzîkî li dar xist û wek em bêjin yanî şert û mercê pêşbirkê jî hatin xuyakirin. Roja dua îro ji xwe semînerê semînera min ji xwe li ser rexneya şanoyê, Neqd el Mesrehî, rexneya şano, piştî wêna xwendina çîrokê bi zimanê kurdî mamoste Abdulsamed Mehmûdê, bi zimanê erebî mamoste Meryem Temirê, sibe ji xwe sînevîzyonek ser komîta lijna nirxandinê yê komîta nirxandinê yê wê tê di şert û mercê pêşbirkê bên diyarkirin. Ji xwe pêr jî Kesên ku bi ser ketin wê bên xelatkirin bi zimanê kurdî ne, bi zimanê erebî ne. Gav hat ragihandin ji destpêka salê de ev pêşbirk wê çawa be, berhemek şano be yanî ne tenê şanok tenê be yanî pirtûkek şano be. Şanok bi di do bi sê bin pênc bin ti pirsgirêk nake lê ema şert û mercê na gotinê wê na ji 10,000 heta 15,000 be. Kesên ku bi ser kevin ji xwe me gotî zêg beşdar bim zimanê kurdî û erebî siryanî lê ema zimanê kurdî û erebî tenê ji me re hat zimanê siryanî ji me re nehat. Wê sibe ragihînin kesê ku bi ser ketine di warê zimanê erebî zimanê siryanî de ji xwe zimanê kurdî de bibûrînin û ji xwe pêr jî panêlik li ser şano heye. Wek dibê rewşa şano di bakur rojhilatê Sûrî de astengî paşeroja wî na rewşa wî na nihaka çawa yê rola şano di jiyana me de bi giştî ev pêşbe ev Rêzdar Ebdulmecîd heger tu dengê min dibihîzî dixwazim wê ji te bipirsim. Karûbarê di Mehrecana Apo Osman Sebrî de ev wê ev binyanî. Belê. Rêzdar Ebdulmecîd heger heger tu dengê min dikî dixwazim ji te bipirsim tu di nava axaftinên xwe de Tu di nava axaftinên xwe de gelkî behsa Tu di nava axaftinên xwe de gelekî behsa şano dike. Qe ne îsal we di mihrecana Osman Sebrî de we gelekî bal kişandiye li ser şanoyê heta te got semînera ku bê dayîn jî. Çima me şano hilbijart? Bi rastî gelek pêşbirk li dar dikevin di warê helbestê de, di warê çîrokê de lê ema di warê şano de mixabin yanî em nabêjin ser mijara Koma ya ser mijara grûpa yan ser mijara şanowê tê lidarketin wek lîstikvanî wek derhênertî cem me di vê rewşê de baş yanî qonaxek baş yan gavek baş hatiye avêtkirin avêtin mesela mercana şehîdiyek te her sal tê lidarketin yanî ew bi rengekî berfireh şano tên pêşkêşkirin lê ema wek tekst taybet bi zimanê kurdî û em ê bêjin bi zimanê erebî jî nivîskarê şano hîn ew piştgirî ji wan re nehatî kirin. Ew ew derfet ji war çênebûyî ger ew jî şanewê xwe. yan çap bikin yan pêşkêşî komîtê bikin. Ji xwe hêjayî gotinê kesên ku bi ser kevin şanewê wan ew berhema hatiye ew pirtûka hatiye radestî komîtê bûye wê bên çapkirin. Yani ne tenê xelatkirin e wê wê ew ew berhemaya jî wê bê çapkirin wek jem me erk li ser milê me em jî piştgiriya şano bigirin ger nivîskarê şano jî di paşerojê de jî ew jî rewşa wan bêtir diyar bi rewşa wan bêtir zelal bi ew jî gavina bêtir bavêjin di vî warî de ger karibin tiştekî binivîsîn ser vê civakê li gor vê şoreşa çêdibe li gor vê berxwedana çêdibe ew jî bibin wek romanê wek çîrokê wek helbestê ji xwe wek min got jî gelek caran em bijarana tê bikaranîn yanî em bêjin piştî çendrokî ji hêla rewşenbîra ve yekîtiya rewşenbîra ve pêşbirka çîrokê heye. Par jî wilo bû yanî li dera her sal derkevin mijarê helbestê û çîrokê lê ema mijarê şano bi rastî gelek kar û bar jêr divê û piştgirî jêr divê. Em wek komîte me xwest em vê piştgiriyê bidin nivîskaran. Belê. Rêzdar Ebdulmecîd herî dawî ez wê bipirsim hûn di her sal de li darxistina Mîhrecana Osman Sebrî de hûn peyamek xwe didin. Peyama we ya îsal ji vê mîhrecanê çi ye? Hûn dikarin çi ji gel re bibêjin? Yanî ji xwe îsal li dewra heştayê a Osman Sebrî salane mijarek tê xwestin em karin bêjin mijarê par helbest bû, mijarê sala berî wê na roman bû, salê berî wê jî cûr bi cûr bûn helbest bûn, çîrok bûn, bexşan bû. Lê wek Festîvala Apo Osman Sebrî bi rastî em ked û kar û xebata îna ji bîr nekin, berbiçav bînin û hêjayî çi kesê li cem me zindî jî yan ji cem me koçkirî bar kiriye ew jî sax in di dilê me de ne. Ger em karibin gavina bi vî rengî bavêjin li ser van kesa bi bîr bînin gelekî baş e. Wekî din jî derfetê vekin ji çi nivîskarê ge ew jî xwe dibîne Ge karibe ew jî tiştekî pêşkêşî civakê bike. Wekî din jî mêvanê me ji xwe em ê behsa mêvanê jî bikin. Mêvanê me ji Reqa hene, ji Dêrê hene, wek ji ji derve Qamişlo hene û şandên nivîskara jî hene. Em bêjin ji bajarê ji Cizîrê yanî ji bilî Reqa û Dêrê jî mînak em bêjin ji Amûdê, ji Dêrikê, ji Tirbespî, ji Çelaxe yanî bi vî rengî ji Rimêlan nivîskar wê bên ew ji cem e ji Hesekê wê bên cem e beşdar bibin. Wêjayê gotinê ji xwe mêvanê me yî Reqa destê wan sax bi di wan şanok pêşkêş kir bi zimanê erebî ji xwe ser bi ser navê Ena we Sûrî yanî hemî pêkhatî di vê pêşbirkê de di biborîn di vê çalakiyê de di mehricana Posman Sebrî de xwe dibînin em bi hêvî ne çanda gelan zimanê gelan hemû pêkhatiyan bi dilekî berfireh Kom bikin bicivînin û kar û barkî xweş bikin û gav na pir baş bavêjin di warê şan û di warê çandê de û gelek spas ji bo we. Spas ji bo we jî em jî dizanin ku hûn jî vê mîhrecanê û van çalakiyên ku di hundirê mîhrecanê de têne lidarxistin hemî jî ji bo siberoja geş a Rojavayê Kurdistanê ye. Mala we jî ava we gelkî spas dikin ku hûn her sal hewl didin Vê mîrateya han ya wêjeyê biparêzin û bi vî awayî jî hûn xwedî lê derdikevin. We gelek spas dikin. Mala we ava. Endamê Komîteya Amedekar a Mîhrecanê ji Qamişlo Ebdulmecîd Xelef hûn li gel me bûn. Mala we ava.